دەستەیە پەیوەندیên derveyê rêveberiya Xweser ragihandin got rêveberiya Xweser amade ye diyalogê li gel Şamê bike. Daxuyaniya rêveberiya Xweser piştî daxuyaniya Wezîrê Derveyê Rûsyayê hat gotê de daxwaz rejima Sûrî û rêveberiya Xweser kir dest bi diyalogê bikin. Di daxuyaniya rêveberiya Xweser de hat ragihandin got ew amade ne diyalogê li gel hikûmeta Sûriyê bikin. Lê bi mercê rêz li taybetmendiya navçeyên rêveberiya Xweser û qurbaniyên wê ji bo Sûriye û yekîtiya wê hatine dayîn bêgirtin. Berdevkê rêveberiya Xweser Luqman Ehmêj dengê Amerîka re da zanîn got daxuyaniyên birêz Lavrov derbarê diyaloga li gel Şamê gaveke erênî ye. Yani wek rêveberiya Xweser timî me gotiye pirsgirêka Hundirê Sûriyê de gerek biriya diyalogê bêçareserkirin. Ji ber tu riyê din vê pirsgirêkê çareser nekin. û di wî aliyê hane de jî gelek cara bang hatî timî jî me bersiva erênî dayî va bangê ji bo guftûgoyê. Lê mixabin heta ana rejîm hînakê negihayê wê asta gobêje guhertinek di Hundirê Sûriyê de tê xwestin. Hîna dibêje heger ez coğrafiya Sûrî tevî têxin min destê xwe de îtê wateya got pirsgirêk çareser bû. Li gorî şopîneran got ev diyalogên di navbera Şam û Qamişloyê de çendîn car dar dikevin û herdem li gorî perpîsên Kurdên Sûriyê got rejima Sûriyayê ne amade ye ji guhertinê re. Li gorî peyvedarê rêveberiya Xweser got Rûsya garantora diyalogê ye bi rejima Sûrî re û sedemên gerên diyalogê gotêk diçin Rûsya baş wan nas dike. Îdî di nerînê me de wê rejîm necidî bi di guftûgoya de û ji xwe rêveberiya Xweser tecrübeyeke wê dirêj di vî aliyê dihayê timî jî dema danûstandin çê dibûn aliya rejîmê ne bi persiyaretî nêzik dibû û di encamê de ew guftûgo dixetimîn. Li aliyekî din kolana Kurdên Sûriyê ji rejima Sûrî nebawerin û bang li aliyên navneteweyî yên di rewşa Sûriyê de bi bandorin dikin got Kurd derwasî çarçoveya çara siyasî bibin. danûstandina wek heqê millet ne danûstandina wextê em herin bi muxaberata rûnin divê em bi kesê medenî rûnin em karibin heqê xwe bistînin em herin wek berê ew nerîna ser Kurdan derin zaten ew ne meqbûl e ew nerîna gew dixwazin heqê Kurda meselê bi zimanê xwe berê em zimanê xwe diştexinin yani divê ehlê mentiqê Kurd bin, Ereb bin, nîzam bi, heval bin kî bid bê ew helkê ji xwe bibînin. Li gorî şopîneran gorse derecahiya şerê navxweyî li Sûrî gelek gerên hevdîtin û diyalogan di navbera Kurdên Sûriyê û rejima Sûriyê li Şama paytext hatine darxistin. Li gorî rayedarên rêveberiya Xweser got rejima Sûrî bi çavê çara siyasî li pirsa Kurdên Sûriyê û Bakurê Sûriyê nabîne. Li aliyekî din rêveberiya Xweser mercên serkeftina diyalogê bi rejima Sûrî re bi parastin û çespandina taybetmendiya rêveberiya Xweser li Bakurê Sûriyê bi beşên xwenî siyasî, leşkerî û îdarî de girê dide. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.